Jinavenda nûçeyana radyoya dengê gel dembaş godarîneja. Îro di dê Cotmeyê 2025 pênçem li Brükselê saet 15 li Amedê 16. Em ê nûçeyan pêşkêş bikin demdema azadiya rêbera Poyê. Dîroknasê Fransî dîkanj Tekoşina hebûna ya Kurdan ji nedîtî ve tê. Dîroknasa Fransî Jean Numa Dîkanj diyar kir ku tekoşina hebûna ya gelê Kurd di qada nevnetewî de ji nedîtî ve tê û got. Divê pêşeroja hevpara gelên Tirk û Kurdan bê mîsogerkirin. Dîkanj tekîldarî Banga Aştî û Civaka Demokratîk a Rêberapo ji dem partiyê re nameyek şand û piştkirî da. Dîkanj di peyama xwe de wiha got: Ez piştgiriyê didim hevildana wê we tekoşina hebûna ya gelê Kurd îro di qada nevnetewî de dihastekî bilind de ji nedîtî ve tê. Dema mirov vê rastiyê difikire ev tekoşîn hêj bêtir rewa û pêwîst dibe. Gelek kes ji bo mafên gelê Filîstînê xwepêşandanin li dardêxin lê tekoşina Kurdan hatiye ji bîrkirin. Bi vê sedemê bi nêrîna demokratîk û aştiyane ya li meseleya Kurd îro ji her deme bêhtir girîng e. Dengekî Kurdan jî heye û ev deng bi perspektîfa komerekê demokratîk û civakî têşe digre. Heke hêjî wateyekê internasyonalizme hebe divê çerçeveyê de divê li vir bikeve meriyetê. Divê pêşeroja hevpara gelên Tirk û Kurdan bên mîsogerkirin. Dîroknasê Fransî Jean Numa Dîkanj li zanîngeya Normandiyeyê profesör e dîroka hemdeme û li Enstitûya Endamê Fransayê. Dîkanj li welatên bi Fransî û Almanî tê axaftin de li ser îdeolojiyên çep û mîrasa şoreşa Fransayê ya li ser dinyayê hemdem pispor e. Di van mijaran de bi zimanên cuda gelek gotar û berhemin wî ne. Hevserewka KCDK Zübeyde Zümrüt divê devlet de mildest gavên kanûnî bavêje. Hevserewka KCDK Zübeyde Zümrüt tekildarî kampanyaya ku li Ewropaya dane destpêkirin axivî û got: Armanca me ya bingehîn ew e ku em azadiya fîzîkî ya birêzocalan mîsoger bikin. Bi taybetî piştîbanga Aştî û Civaka Demokratîk hate xuyakirin ku Abdullah Öcalan sermüzakerevan û muxatabê çareseriya pirsgirêka Kurd e. Li aliyê din li gel ramanê Birêz Abdullah Öcalan banga wî li seranserê cîhanê bersivêkerê dît. Ji beriya niha xelatkirên Nobelê ji balkişandin ser ramanên Rêber Abdullah Öcalan û daxwaza azadiya wî kirin. Êdî di vê serdeme de pêwîst e dewleta Tirk demildest deriyê nîmraliyê veke. Zübeyde Zümrütê got ku serokên MHP Devletbah Çelî jî mafê hêviye anî ziman û got: Salek li ser gotinê Serokê MHP Devletbah Çelî ra derbas bû. Mixabin hîna jî ev mafê jiyanê ku bi qanûnên gerdûnî de tê parastin neketiye rojevê. Em bi zelalî û vekirî dibêjin: Rêberapo hîna dibin tecrîtê giran dayê. Zimanê Kurdî tê qedexekirin, gefên tûnêkirinê gelê Kurd li derî sînor terk nekirine. Ev nabe û naye qebûlkirin. Divê dewlet û desthilatdariyê Tirkiye demildest gavên kanûnî bavêjin. Zübeyde Zümrüt got ku ew ê di heştê mijdarê de li Almanya bajara Kölnê ji çerçeveya kampanyayê de meşeke mezin li dar bixin û bang li her kesî kir ku tevlî meşe bibin. Li deyrê zorê operasyon neh çete hatin girtin. Navan de ragihandina hêzên ewlekariya hundirîn ya Rojava ragihand ku hêzên antîterorê hat tê bi hevkariya dezgeha ewlekariya giştî li rojalata derê zorê operasyon da destpêkirin. Di vê operasyona de neh çete hatin girtin, çek û cebilxaneyên wan jî hatine desteserkirin. Navendê got: Hêzên ewlekariya hundir cihê çeteyan tespît kirin û dema ku çete amadekariyan ji bo êrişên qirêj dikirin hatin girtin. Navendê herî de wî got: Fermandariya giştiya ya hêzên ewlekariya hundir ya Rojava bi biryarê ku şerê li dijî çeteyan bidomîne û şêniyên herêmê û aramiyê herêmê biparêze.
سروک اشرا عرب سبخای السوحن ام دناوا هسه ددنه رهبر پودمک برجه اشرا عرب باکور روجالات سوریه رنامه اکشانده بو شیخ اشرا سبخا محمد السوحن جی یک جوان سرک اشیرانه او لحرام راقایه دیجن السوحن تکلدار مجارده نرنه خواه آنین زمان السوحن بالکشان سرنامه کو رهبرا پوج سروکن اشرا عرب رشاندیه او گوت عبدالله اوجالان 20 سالن لسوریه جیا جبر وی که او اشیرو همو جواکن عربن لسوریه باش ناست که سدما که عبدالله اوجالان جه سوریه درکت پاراستنه گل سوریه بو جبر که هزین کپیتالیست و اگومنیک زخت لسر سوریه زیده کربون و گفن داگر کرن و شر درکت بون پیش عبدالله اوجالان جه بو پاراستنه گل سوریه که 20 سالن در نو وان ده دجیا بو چو پیاما که ویشان پیاما آشتیه بو ما او پیام پیشوازی کر ام دزانن که او آشتیه دخوازه ام جی آشتیه حز دکن و آشتیه دخوازن ام هوی دکن که آشتی جبو هر کسی در باستار به السوحن دست نشان کر که پیام عبدالله اوجالان اشارت به یکتیه اشرین عرب و حسه ده جبو سوریه که دموکراتیک کریه و گوت اشرین عرب جخواب بشه که جهازن سوریه دموکراتیکن دامزراندنا و وان هر تن پشتکری دایه هسته پیام عبدالله اوجالان بانگک بکو خردکرنا پشتکریه گل و همو اشرین جبو هسته ام و پشتکریه جبو پاراستنا آخاخه دومینن جبر پروکرنا تکیلدار حاجی لقمان birlik cezaya hapse hattayın. Hacı Lokman birlik de dema kadaxe derketine kolanan da hatta şehit kirin u cenazeye wî bi vesayîtekî zirxî li erde hatta kaşkirin. Rojnamewan Hatice çiftçi Göktepe ew bûyer kiribû nûçe û biraya giştîra parve kiribû. Dozgerê Tirk li dijî rojnamewan Hatice çiftçi bi hinceta propagandaya rêxistinê doz vekir. Danîşîna duduyan ya doza li duyemîn dadgeha cezayên giran a Rihayê hat dîtin. Rojnamewan Hatice çiftçi Göktepe û parêzerê wî tevlî danîşînê bûn. Piştî tespîtkirina nasnameyan dozgeriya mutaleya xwe pêşkêş kir. Hatice çiftçi Göktepe ji parastina xwe de parastina xwe kir û got ez sûcdariyên dozger qebûl nakim min sûc nekiriye kesên ku sûc kirine ew kesên ku ew cenaze li erde kaş kirine ne min parvekirinekî însanî kir û giredana vê jî bi terorê re nîne parvekirina min têya azadiya xwe îfadekirinê ez daxwaza beratê xwe dikim Parêzera Hatice çiftçi Göktepe Meral Halat jî heman tişt dubare kirin û got müvekkila min bûyer weke heyî da banga tundiyê nekiriye divê em müvekkilê min divê ne müvekkilê min hezên ewlekariyê ku cenazeyê miriyekî li erde kaş kirine bên darizandin Dadgehê salê ku 6 meh ceza hepsê da ev ceza daxist salê ku 3 mehan û taloq kir Li dijî fîloya Sumûdê sergirtin bincavkirin hene. Fîloya Sumûdê ku nêzî 45 keştiyan pêk tê û bi sedan çalakwanên ji zêdetirî 40 welatan hildigire wekî misyoneke alîkariya mirovî ya aştiyanê diçû xezayê. Lê hêzên İsraîlê müdaxeleyê keştiyên bi navê Sumûd kirin. Fîloya bi navê Sumûd ji Spanyayê derketibû rê. Wezareta Karên Derve ya İsraîlê ragihand ku hêzên wan yên deryayî îvarê dudî cotmehê pêşî li hin keştiyan girtine. Berdevke Filoya Sumûd Saîf Abûkeshek jî ragihand ku di 13 keşteyan da herî kem 200 kes hene û got di nava çalakwanan da çalakwana navdar Greta Thunberg jî heye. Rêveberiya Filoyê müdaxeleyê İsraîlê wekî êrişek neqanûnî li dijî dilxwazên bêçek bi nav kir û bang li civaka navnetewî kir ku dijberiya xwe nişan bidin. Wezîrê Derve Fransayê Jean-Noël Barrot jî diyar kir ku kêştî li peravên Misrê ji alî İsraîlê ve hatiye girtin û daxwaza ewlehî û vegera welatiyan kir. Li
اندونزیای دبستان اسلامی هلوشیا 59 کس وندانه. رهبری آفتا نونتوی سواریان توی اندونزیای را گهاند کو جسدما کرستا روژا دوشمه دبستان که اسلامی هلوشیا 5 کسان جیان خوش دستان 59 کس شوندانه. رایداران را گهاند کو روژا چهارشنبه 2 جنازه اندین جهاتن دیتن لگر نمونده انجی دوام دکه. من اوچه نو روژه ده پیشکش کرگو در نجا بمینن در نف خیر و خوشیده.